Donald Trump kandîdê Komariyan piraniya dengên serokatiya Amerîka bi dest ve înan. Di hîlê Amerîka hilbijartin bo destnîşankirina serokê nî Amerîka dest pê kirin û piştî derkeftina encamên berahiyê ya dengên jêk cudayî kirî, Donald Trump wek 45emîn serokê Amerîka hate hilbijartin û Di hilbijartinên desta hilbijartina de Hillary Clinton 218 deng li hember Donald Trump 276 deng dest ve înayne. Hejî gotinê heta nûke lê dî dengan Donald Trump dengên 24 wîlayetem dest ve înane û Hillary 17 wîlayet bûn û li demê nûke proseya cudakirina denga berdewamê heye û dê gorankarî bi ser encaman de hêtin. Piştî belavbûna dengûbasê dengdana George Bushê kur bi Hillary Clinton Demokratan, ev e jî di demekê de ew bi xwe ser bi Parta Komarîxwaz e, bersiva hemiyan daye. Peyvdarê George Bushê kur ragihand, George Bush û xêzana wî deng bi Hillary Clinton nedaye, belkû dengê spî daye û her du kandîd hilnebijartîne. Her piştî dengdanê, George Bushê kur li torên civakî û hejmarek ji ajansên deng û basên Amerîka tekîd kiriye ku George Bush deng bi Trump nedaye û Hillary hilbijartiye. Wezareta Derve a Almanya ragihand welatê wan amade ye mafê penaberiya siyasî bidete rewşenbîr û siyasî û rojnamevanên Tirkiya ku ji layê hikûmeta Tirkiya ve giyanê wan di metirsiyê de ye. Şîretkarê hikûmeta Almanya li Wezareta Derve Almanya ragihand, ewa niha li Tirkiya derbas dibît li gel bihayên demokrasî û azadî û yasa û azadiya raderbirîn êk nagirin û Almanya amade ye mafê penaberiya siyasî bidete wan rewşenbîr û siyasî û rojnamevanên ku ji layê Tirkiya gef li ser giyanê wan di metirsiyê de ye û Michel Roth daxwaz ji welatên Ewropa diketin Ku li hember tepaserkirinê û pêşelkariyên Tirkiya êk deng û êk helwêst bin, got jî Tirkiya daxwaza endambûnê di Yeketiya Ewropa de diketin. Aya bi vî awayî dibî Tirkiya bibîte endama Yeketiya Ewropa? Rêveberê Polîsên Kerkûkê ragihand hêzên emnî şiyan bandeka terorîstî ser bi DAIŞ li nav bajarê Kerkûkê desteser bikin. Emîd Xetab Umer di konferanseke rojnamevanî de aşkira kir ku bi bizava hêzên emnî li nav bajarê Kerkûkê şiyan bandeka terorîstî ser bi DAIŞ ve desteser bikin ku pêk hatibûn ji şeş kesan. Xetab Umer got jî şiyayîne şikestinê bi plana terorîsta bînin ku bi ji van bûn çendîn kiryarên terorîstî li nav bajarê Kerkûkê encam bidin. Rêveberê polîsên Kerkûkê ragihand jî wê bandê plana xwe daret bû ku biçine nav dam û dezgehên hikûmî li nava bajêrê Kerkûkê. Li destpêka operasyona rizgarkirina Mûsil 37,000 kes li akinciyên Mûsil aware bûyne. Jêderekê li Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ragihand li destpêka destpêkirina şerê Mûsil heta niha hejmara wan kesên di bin destê DAIŞ de ne revîne û awareyî deverên dî bûyîne 37,000 kes in. Amaje bi wê çendê jî kir bi dehan welatiyên dî jî di heman dem de zivirandîne ve gundên rizgarkiriyên wan. Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ragihand jî nêzîkî 146 aware ku li kempa Dêbeke akincî bûyîne zivirandine deverên wan li Tel Şiîr û bi wê hejmarê jî ku ma hejmara wan zivirandîne deverên wan gehiştiye zêdetir ji 2000 kesan. Li dirêjayiya operasyona rizgarkirina bajarê Reqe şervan şiyayîne pênc gundên dî rizgar bikin. Operasyona Firat ku ji layê şervanên Hêzên Sûriya Demokrat bo rizgarkirina bajarê Reqe li Sûriya dest pê kiriye berdewam e. Di wî çarçovî de şervan li bereyê mîhwerê bajarkê Eyn Îsa gundên Etiye, Celîl Qedriye, Ebdilhadî ji terorîstên DAIŞ paqij kiriye. Ew gunde dikevine başûr û rojhelata bajarkê Eyn Îsa. Ji layekê din ve li bereyê bajarkê Silûk şervanên Hêzên Sûriya Demokrat gundê El Heyaw ji terorîstên DAIŞ rizgar kirîne û pêşrewiya şervanan li bereyên Eyn Îsa û Silûk berdewam e.